بێگومان دێ خەلاتداینê de ji rex saziya herêrekê ve gotina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ve ev tiştekî nû ye me Kurda de yani tişkî em nû dibînin nexwasim got nirx heye tê de. Gelek nasê me hene û saziyê me û rêxistinên me hene xelata din ser kertonkê û xelata din bê yani ew xelatek ez bînim ew xelat وەک پرۆپاگەندەیەک وا کەسارە بە خەلاتە بێ ماف بێ قیمەتێ بێگە هەبێ جێ خۆ ناگرێ بێن خەلاتە نۆبەل پەرە پێر هەنە ئەو خەلاتی سەر کەرتۆنە و بێچی بدبێ پرۆپاگەندەش خۆ جێ وا خەلاتە ئێک خەلاتە دن ئەمە خەلاتە هەرەرەکێ بنرخە خەلاتی کوێنی بنرخە و ئەو خەلات نایە داینجی حایە ڵایەکرە yani ev çend kesên xelata çarayê herêrekê dide ji wa kestanekî ked û xebata wana diwarê zimanê Kurdî rewşenbîriya Kurdî afirandina Kurdî de giheye. Bêguman sebaretî min gi îro xelata çarayê gîha me û destbirakê min Salihê Heydo navtêdaneke ji me re hem jî barekî giran e. Divê bêtir em xwe biwestînin diber فرهنگا کردی تبایی ده ام خوب وصلن یعنی از صالح حیلو تیبیرا me دستپیکا صالح حشتی ده کوارا پیشنگ هبو کردی در کرد پارتیا سامی رحمتی سامی عبدالرحمن بزما کرمانجی تیپی عربی بو متید دن بیسان یعنی اف دور زیدی 40 سالیه از صالح حیلو دواره خباتا فرهنگ روزنامه‌گری آفراندن شاعر هلبس گوتاری کردی ده ام دخبتن ام بی 40 سال yani gava herêrekê saziya Kurdî wek hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê gi me xelat bike ev tişkî normal jêr wek dinyê gişî de bi sebaretî me Kurda tişkî gelkî wiha mezin em dibînin ji min re ez bînim wek xelata Nobela Kurdî bi bajarê Qamişlo taybet gel bajarê Qamişlo bi zimanê Kurdî bidin me ev tişkî gelkî giranbihayî bilind e û barekî gelkî giran ji me re jî divê em bêtir xwe biwestînin diber ziman û rewşenbîrî û kultura Kurdî a tevayî de. Pêşanî bîskar hezkirinê vetkî zimanê wî kultura wî bêtir barekî giran ser milê bîna dişidîne gi bêtir xwe biwestîne gi xelatin mestir bistîne û hem jî ez sebaretî me ana dihsim bi geşbûnkê ez dihsim bi barkî giran dihsim bi serbilindbûnkê ez dihsim gi me ev xelat stendiyê nexwasim gi Qamişlo de di bajarê Qamişlo de di nav Kurdê xwe de û di nav vî cemawerê bedewî neqandîne gi îro amade bûne ji bo xelatdayînê ji bo Salihê Heydo.